Bedaxewa ew kêşe ne kêşekî Kurd û Kurdistanî tenê ye. Wa emro kêşekî cîhanî ye. Heta gelek cara katî ku me behs dikin me dibê li Ewropa meselen milet dixwênê. Katê ku me meyze dikin çi dixwênin, me meyze dikin exlebê xwe rîwayet dixwênin, ne tiştekî zanistî dixwênin. Rast, rast. Tevlû ku mirovê musulman jê tê xwestin rastî ku bêhtir mirovekî xwendeka xwendewar bê yanî yekemîn emrê Xwedê Teala li ser Pêxember eleyhî selatû weselam ne li mêş bike, ne rojî bigire, ne zekat bike, ne hec bike, yekem emrê wehyî bo pêxemberê me Muhammed aleyhî selatû weselam xwendin e, Îqra bîsmî rabbîkellezî xeleq. Lê bedaxewa ummeta îqra heyê wê ji wê mesela îqrayê nîne û heyê wê ji mesela xwendinê nîne. Nuqtekî ku zor giring e min hez dikim ew îşaret bikim, min tecawuzî ew axiftinî Doktor Buşra nakim di mewdûê qîmet û Hê pîwistiyê xwendinê kîtab lakin îhtîmala nazanim yanî hin kes tê bigihin bi îtîbar di nuqtekê de wek katê ku ew şi'rê ciwaneyê Melayê Cezerî xwend te sualek kir bi wan me çêbû ez te got eger ew şi're di mobayil de bixwênî. Bale, bale. Min zan dikim eger hin tê negihin yanî şaş bê fêm kirin weke ino me dijî mobayîlên, aypadên, kompûterin ew ber ew xelete negihê yanî ewa ni'metekî zor gewre ye hesankariyek xistiye jiyanî însan de Belam doktor wekû cîhan wekû cîhan eger muqareneyekî be kitêb min têm min têm min têm mobayîl zor xizmetekî însan dikê heta wek kîtab jî yanî. Xwend dezan dikim Doktora Buşra wextê ku behs dikê we nesîhet li me dikê we şîret li me dikê we hawarî me jî dikê dibê herin kîtab bixwênin. Ezan nakim meqsedê wî ew e here kîtabê kaxez bixwêne ê hatiye çapkirin. Ew ew kîtab ser iPadî bi îhtîmal e. Bidabt yanî ji bo xatirê ew nuqte neyê şaş fêmkirin. Welew mewzûî wereq û kaxez û kîtab zewqekî xwe yê taybet heye cem kesekî xwendekar û. Kak Doktor mebest li yek şit bû bo nimûne me xezelêk e. گەنجەکە بەس ئەو چوار بەیتە لە page ێکە بینێ نەک کۆی کتێبەکە. بەڵێ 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 بەڵێ. بەس مەقسەدم من متخواست دکم ئەو مەوزوعە ڕۆن بێ یانی بەرە تێنەگهن گۆ وەڵا مە دژی موبایلم وە هەر کیتاب هەر کەس هەیە زەوقی کیتاب هەیە ڕاستە گرتنی کیتاب بە دەست زەوقەکی خۆی جودا هەیە لێ ئەوە نایە وێ مەعنەیەکی خوەندنی کیتاب د مۆبایل دە د iPad دە د کمپیوتەر دە نەعەینی تشتە. ئەوەتا مامۆستا مامۆستا جاسم بە تەنیشتمانەوێ professional ترین تابلێتی پێیە. ئەرێ وەڵا. هەر پۆزیشی لێیە بەسەر هەموومانا لە یەکەم ڕۆژ ڕۆی هێنیە و ئەیبا و ئێستا دیوانی نالی خستۆتە سەر و. لێ من لێ من مولاحەزەت دکەم یانی یەک نوقتە سەیدای جاسم یانی ئەو احتیمال ئەو نوقتە پیویستە من بەحس بکەم بە اعتبار بابەت ژی ئەوە باشە. من جارنا چ نازانم بە کورم بە کوردی چاوا بێژم من ئیسترقاقی نەزەر دکەم جار جار هەیە من وا لێ وەڵا تەماشا منیش دکەم. مەتیلەی چاو. وەڵا منیش دکێ. ئاگام لێ ئێستا من password ەکەی ئەزانم. یانی یەک نو یەک نا نا ئەو مەوزوعەکی دیە لێ. بەخوا من ئەوە ئەیزانم. حەرامە. لێ من بەخوا من ئەیزانم ئیتر حەرام بێ و حەڵاڵ بێ. لێ لێ نوقتەی سەیدا لێ یەک نوقتەی پیویستی من حەز دکم ئەو نوقتە بێژم جار هەیە سەیدای جاسم حەز دکەی مەعلومەکی تەئکید بکی من ئەو نوقتەی گرنگە سەیدای جاسم ناچێ ل گۆگل ناخێ سەیدای جاسم من دهنێ خۆ دبێ چێ مەکتەبی شامیلە دگەرێ کاتی گۆ چێ مەکتەبی شامیلە مەقسەد چێ چێ کیتاب دگەرێ. ڕاست. ئەو نوقتەی گۆ من حەز دکم ئیشارەت بکم وەزن دکم دکتۆرە بوشرا ئەو ئیشارەت ئەو نوقتە کرد social media مەواقعی ئەنتەرنێت ئەی گۆ مە ناڤ لێ دکن مە دبێژن کمبیوتەر و موبایل زانستەکی عالمەکی دەرناخێ بەغبەغائەکی دروست دکێ ئەو بەغبەغا گەلەک جارە هەیە مەعلومە غەڵەت بێ. و ئەمە کێشەی گەلەکی مەزن وەردگرن تە مەیزە بکێ دچێش بۆ مەعلومەکی هەسان لە زەکائی سناعی دخێ و ئیسباتی بووە گۆ زەکائی سناعی لە گۆری دلی تە دبێژێ تبێژی ئەوە ڕاستە و لە گۆری دلێ تە بێژێ ڕاستە ئێستا بێژی کوردستان و دەولەتەکی هەیە بێ ئا ئێستا دەو کوردستان دەولەتێکی هەیە دبێژی وەڵا کوردستان نینە بێ هەر وەکی تە بکێ کوردستان دڵی تۆ ڕازیەکا دلێ تە ڕازی دکێ یانی ف و گەلەک کەس هەنە تیجارەتی ئەو مەعلوماتی قوتبری دکەن ژبەر وێ یەکی کاتی گۆ دکتۆر بوشرا وە مە هەر لگەل ئەو قسە وێنە و مامۆستای زانگۆیە یانی ئەو خبرەتی وی ئەو نوقتە دە هەیە مە پشتەڤانی ئەو نوقتەنە کاتی گۆ بۆ من و بۆ تەلەبە هەمێ و بۆ هەر مرۆڤەکی ژی دەست نیشان دکێ و دیار دکێ هەرە کیتاب بخوێنە ژبەر گۆ کیتاب موفەکرەکی دروست دکێ کیتاب ڕامەندارەکی دروست دکێ کیتاب تە فێر دکێ ئوسولی مەعریفە کیتاب تە فێر دکێ چۆن گەلەک جارا داخوازی مەعلومەی عەجەلە مە دکەن بۆ من بێژە حەلالە حەرامە کیتاب تە فێر دکێ چاوە بوو حەلال چاوە بوو حەرام. Bo xatirê tu di jiyanê xwe de îstîfade di ew nuqte bikê. Ji ber wê yekê pêwîst e rastî me piştevanî ew nuqte bin we bo milet bêjin vegerin kîtab bixwênin kîtab melûmetî rastî didê ev kîtaba ne bi rengekî hesan hatiye kirin êsta tu bo min bêjê meqalekî li ser babetekî binivîsêne xîlalî 5 deqa de 10 deqa te min melûmekî serî bo te dinivîsênim yanî. Yan jî min alîkarî zekaî sinaî dixwazim û serrast dikim 5 deqa 10 deqa min meqaletekî bo te dirist dikim. Lê kîtab kîtabekî behsî ye, cuhdê mirovekî tê de ye, xwêhdana mirovekî tê de ye, îhtîmal heye ew kîtabe heta ku gihîştiye çapxaneyê yanî çendîn sal derbas bûwe, ew piyawe çûwe çendîn mercî xwendine heta ku hindîn setrekî derxê bo melûmekî rast û durist derxê. Ji ber wê yekê jî pêwîst e mirov li ew nuqta yanî agahdar bê, eger tu bixwazê tu fêrî zanistiyekî rasteqîne bibê, kîtabe ya ku te fêr dike ne ew melûmeyî serîî ecele li ser ew nuqte ye. Lê di heman weqt de jî rastî min natwanim destnîşan bikim bêjim xelk filan kîtab û filan kîtab. Ji ber ku di warê zanistiyê de gerek mirov her open door bê yanî dergeh vekirî bê. Min natwanim min twanim wê bêjim mîna darekê be. Bere bal li her cihê li te bidê, lê mîna wê darê jî qayîm be ku te ji koka te nerakê. Lê heta ku ew ba te ji koka te nerakê, divê te kîtab baş xwendibin heta te mirovekî xudan esas bê. Heta êstaş. Bêgoman. Lê ez destnîşanî Quran nakim û heta zan dikim kak Buşra jî li gel min e, xwişka Buşra jî li gel min e di ew nuqta de welew wêna kîtabê Quran ne kîtabekî normal e ku me destnîşan bikin ji milet re bêjin Ewa kîtabekî gerek bê xwendin, ewa jiyanî me ye, ewa destûrî heyatî me ye. Quran ne kîtabekî ku bê îqtîrahkirin. Lê eger min mecbûr bim bersiv bidim, tefsîra mamosteyê me heye, mamosteyê me yê herî gewre mamoste Ebdilkerîmê Muderis. Toş heman. Bêguman. Xweş be ya xwe minîş Min jî hez dikim pirsyarekî li gel pirsyara te ji Doktor Xanî bikim me jî di wê nuqteyê de bê diyarkirin. Ey bo to her pirsyareke bike. Min pirsyarem nekir li. Pirsyar ew bû yanî rast e me heme piştevan in ku her kes herê kîtab bixwênê. Lê hemû kîtab zanistî tê de ye? Ew nuqte zor giring e ji ber ku tê bîra min di zaroktiya min de gelek caran melûmatî xelet dihatin digot wa xelet e digot kîtabê de heye.